Komiteyên Hevrêzên Xwecihî li Sûriyê diriya daxuyaniyekê de dana diyar kirin. Guhêzên ku dest daniye li ser bendava Tişrîn ya li ser çemê Feratê hêzên Amerîkî yên taybet in û ji navçeyên li derdora bendavê ji xwe re xistina bargeh. Di daxuyaniya Komiteyên Hevrêzên Xwecihî li Sûriyê hat, guhêzên Amerîkî yên taybet li heman deverê mane û da ku êrişî bajarê Minbicêyên dibin kontrola Daişê de bikin. Di daxuyaniyê de hat, got 25 heyva mijdarê de grûpeke leşkerî û rewşenbîrên leşkerî yên Amerîkî derbasî bajarê Kobanê bûn, da got hevrêziyê bi hêzên Sûriya Demokratîk re çê bikin û bendava Tişrîn û navçeyên dibin destê Daişê de rizgar bikin. Û di destpêka operasyona rizgarkirina başûrî Kobanê, firokeyên hevgirtina navdewletî derdora bendavê bi tundî topbaran kirin, da got rêl pêşiya her du hêzan vala bike. Ta go bendav û navçeyên derdora wê hatin rizgarkirin û li gorî hinjêdaran ji bajarê Minbicê dana diyar kirin, got Daişê dest bi valakirina bajêr kiriye û hemû çekên xwe yên giran û girtiyên di zindanên xwe de derxistin û dê birevin berî got hêzên Sûriya Demokratîk bigihêjin bajêr. Ji aliyekî din ve berdevkê fermî yê hêzên Sûriya Demokratîk Şervan Derwîş li ser beşdarbûna hêzên Amerîkî yên taybet di şerê rizgarkirina bendava Tişrîn de axivî û got: Ew nûçeyên ku dibêjin ku hêzên Amerîkî yên taybet bendava Tişrîn kontrol kiriye û ji xwe re xistiye bargeh, dûrî rastiyê ne û dazanîn ku hêzên ku bendav rizgarkirina û parastina wê dikin hêzên Sûriya Demokratîk in û ti hêzên din bi wan re tune ne. Derwîş domand ku hêzên Sûriya Demokratîk û bi piştgiriya firokeyên hevgirtina navdewletî dê di operasyona xwe de li dijî Daişê berdewam bin, ta ku ew hebûna Daişê li navçeyê bi tevahî tune bikin.